Welati û esnafan pirsî şaredar ji bersivandin. Şaredarê Mehsirteya Mêrdînê Hüsamettin Altındağ di çarçoveya bernameyekî de bi xelkê navçeyê re civiya û guhda wan pirsî wan bersivandin. Altındağ got dema em bi welatiyan re dicivin hewl û motivasyona me jî zêdetir dibe. Devam edin. Hep birlikte ömerliği, hep birlikte kalkındıracağız. Navê bernamê ev e welatî dipirsin şaredar jî dibersivîne. Şaredarê Mehsirteya Mêrdînê Hüsamettin Altındağ guhda pirs û daxwazên welatiyan. Di çarçoveya bernameyê de li qada paşêra navçeyê civiyan. Şaredar Altındağ li wê derê qala xebatên ku qediyan nekir û li ser projeyan agahî dan. Got xebatên bi vî rengî motivasyona me zêde dike. Ve dereli meydanê belki em li taxa zaten çiftçi dikin ama geleneksel halde em hem talebavan bistinin hem em binerin yani li hizmet emliki derini çavanı eksik ama hey tünneyi ve olay ve toplantı me motive dik bu hizmet inşallah bina geleneksel anlamda ve em devam bıkın. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Welatiyan jî bi taybetî li ser binesazî çûn û hatin û xizmetên civakî pirs li şaredar kirin. De Teala başkanê me razî bibe cümleten riya me çêkir doğal gazê me anî her derê me asfalt çêkir em jê memnûnin Xwedê Teala pê re bi Rabbî. Xelkê navçeyê dibêje em ji şaredarê xwe razî ne em her tiştê xwe jê re dibêjin. Va çend dönem evine go başkanı işte gomele dime di yani ha. Valla yani ama seremeci deşemlet gerren elhamdülillah çok şükür başkan eme hevdi be maşallah. Bu her tür hizmet evan seferber dibe. Xwedê jê razî be.